Karê pez dikir. Me pez didot û me penêr çêdikir û me bi qela piya av dikişand me dayê dê û em diçûn pûş, em diçûn kayê, em diçûn qirşka ê pembo. Me çû eşêfa pembo dikir me tanî ji xwe dikirin bi elî berê. Û ji em diçûn beriyê buharî. Du mehan sê mehan em beriyê diman. Piştî wê em bi rê diketin 10 roja 15 roja em bi rê diman. Şevê em cîkî bûn. Em wilo seyah bûn. Şevê em cîkî bûn. Û Xwedê me kulekê xwe dor me ji xwe dikir penîr û me dişand beled. Li mekînê dixist, mekîna me hebû, min lê dixist û min dibir cem wê ji mir dikila. Erê welleh. Çima te xwe neeliman? Ê min xwe nedieliman. Te xwe neêşand? Na, welleh min xwe nedieliman. Min got ev kar bera ez dekim. E. Pezir em dimeşiyan. Ji du welê em dimeşiyan heya vê dekê. War bi war em dimeşiyan. Em li ku biba şev em li wê şevê li wir diman. Em li wir diman. E. Erê welleh. Û me xwarina xwe birsîka seyarê çê dikir. Tir e 20 sal 15 sal çê bû e. Û em li wê de kê bûn ji ber re me dam hatin vê dem cihê bûn ji wan. E. Yanî tu ji na malê. E ez na malê de bûm heya niha. Ev neh deh salê me em derketin em hatin vê Yanî di na dekê. malê de te ev kar kir. E min di na malê de ev kar giş kir. Xwedê de 20 kulek dan me. Min li vir jî xwedî dikirin. Û jê û pê min min nema karîbû. Ez nexweş ketim min nema karîbû. Min firotin. Min nema karîbû. Û bi Xwedê em hewşa rêj dikin, ev karê me ev e. Em ji xwe dirin ba cîrana, em ji xwe derdikevin. Em dirin mala keçika xwe, dirin mala keçika xwe yî din. Ê wela karê me ev ma ez çi rokim.